Rabbê alemê. Behsa qiseya Nuh pêxember dike dibê çi? Dibê hezar kêm pêncih salî Nuh pêxember di nav wa de ma. Şev û ro di nav wa de ma ji wa re got. Hengî ji wa re digot digot digot. Heta ku êdî kafir adiz bûn milet got bila bes dengê Nuh werê me teliyê xwe dikine guhê xwe de. Teliyê xwe dikine guhê xwe de. Digot bila dengê Nuh newê ma. Dîsa jî Nuh pêxember dihat li Li ber wa li pêşberî wa disekinî û dîsa Nuh pêxember dînê Xwedê, dawa Xwedê ji wan re digot. Yanî Nuh pêxember nedigot wela dengê min naçê wa teliyê xwe kirine guhê xwe de ê wekî got dengê min naçê de naxwazê herime malê ez ê rûnim ez xwe nawestênim wilo nedigot. Êdî dîtin govayê Nuh hê jî li ber wa sekiniye û ji wan re dibêje êdî vê carê dawa xwe cila xwe kirasê xwe bi çavê xwe de dikirin. Çavê xwe digirtin got bila çavê me jî pê nekeve. Digel wê dîsa jî Nuh pêxember ji wan re digot digot hindik kesa weke 15 20 kesa îman pê anî. Heta ku êdî Xwedê Teala jê re got bes a, heta niha ji qewmê te ê ku îman anî, anî. Ji vir û pê de kes îmanê nayênê. Gemiyê çêka ez ê te û malbata te tê de xilas kim. Pîreka Firewn jî îman pê nanîbû û kurê wî jî îman pê nanîbû. Avana jî di avê de xeniqîn. Xerq bûn di tofanê de. Xwedê Teala emrê ezmana kir baran barand. Êdî ne wilo barana ku niha em dibînin, baraneke ecêb. Û emrê erdê jî kir av qelişî kehnî vebûn, ji erdê jî av dane der. Heta ku dinya weke behrê lê hat. Hemî xeniqîn ê kafir di wê avê de û Nuh pêxember û malbata xwe yanî ku îman pê re anîn xilas bûn. Kurê wî ji pêr çavê wî ve bakire kurê xwe got kurê min were îro xilasî nîna ji vî emr û fermana Xwedê ji vê xeniqandinê ji vê tofanê emir nîna were îmanê bêne. Kurê wî got na wan ez ê çime serê çiyakî bilind got ez ê xilas bibim. Û pêleka avê hat wî di nav xwe de winda kir û çû. Piştî got gemiya Nuh pêxember hat li ser Cûdî, çiyayê Cûdî sekinî û Xwe Teala emrê ezmana kir got bar got ava xwe bide sekinandin û ji erdê re jî got got ava xwe biçikêne nava xwe de. Hezretî Nuh got ya Rabbî got te wade dabû te gotibû ez ê Alê te malbata te xilas kim û kurê min jî ji malbata min bû. Vaya xilas nebû. Îdî Xwe Teala got ya Nuh, got innehu leyse min ehlîk, got ew ne ji ehlê te ya. Kurê te ne ji malbata te ya. Malbata te ew ê ku îman û bawerî bi te anîbûn. Ew ê ku îman û bawerî bi te neaniye ew ne ji malbata te ya. Ha di vir de em ders û îbreta bistênin. Lê Xwe Teala behsa ka îdî çend roja li ber gemiyê ma, çend metre tep lê çêkirin, çend metre dirêj bû, çend metra fereh bû, çiqasî bilind bû, çend kêlo bizmar lê çûn filan. Wa tişta nabêjî. Haydî em misliman jî divê ku em pey tiştê pûç û keleba jî nekevin. Tişta ku Xwedê û Pêxember negotiye em pey nekevin. Tişta ji me re lazim helal û heramê Xwedê, tiştê ku Xwedê di Quranê de gotine, Pêxember aleyhissalatu vesselam gotine em wa bipirsin û wa bielimin. Erê.